Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me Emîn tercuma Riyadussalihîn 177. Nivîskar Îmam en-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa adaba meclisa dikir ka mû çawa li insana re rabe rûne û nava de rûne û mû wextê rabiye mû çi bîje û mû diqetî çi bike, me behsa vê dikir. Em gihabî hedîsa 835ê. Wa an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî bi gotiye, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûnî gotiye, Ma min qewmin yeqûmûne min meclisin la yezkurûnallahe teala fîh îlla qamû an mislî cîfeti hîmarîn ve kâne lehum hesreten. Em bijî qewmik yanî hin însan mecliske rabin û navê Xwedê neanî yanî rûnine û qederkê ley rûnine û vêca navê Xwedê neyînine. Navê Xwedê he yanî behsa tiştê dunyewî û tiştê hirawî re bikin qet'îye navê Xwedê neyînine, zikrê Xwedê nekine û behsa axireta xwe nekin filan hema lê illah tiştê dunyewî bikin û wextê rabin jî bîra xwe Xwedê neyînin, navê Xwedê zikir nekin, îlla qamû an mislî cîfetî hîmarin. Ew wey ji kû de rabine? Ji ser kelaşêk, kelaşê kerik mirî, kerik yanî kelaşê kerekê veca cuhum yî mirî û veca siftû bî ji ser wî kelaşê rabin. Çawa mesela haşa der welî ser kelaş welî mirov însan rûynin bêhnê bi çi wa? Yanî bêhna pîsîtahiyê yê bikeve cilê wa, serê wa. Ha yanî meclis jî wextê sirf tiştên tiştên dunyewî tê de bin peyivandin, navê Xwedê neyê ser ziman, bîra însana Xwedê neyên, tiştê guneh jî yê li wê de bê kirin, yanî wê heçkû ji ser kelaşik merar yê kerê rabiyîn. Lazim e wê bêhne ji xwe bibe, çawa ji mû diçe zikrê Xwedê mû bike. Mû ew dua peyamberê Xwedê ji beriya dersa me ya ji beriya vê de me xwendî duayê welî bê kirin, navê Xwedê bê anîn, ew însan ji wa gunha, gunhên biçûk paqij dibin. Ve kane lehum hesreten ve ew miclis ji we re dibe sebebê poşmaniyê. Li axretê bêjin a em çira li miclisa welî de rûniştibî, derek welî de rûniştibî, me emrê xwe beyhûde berda, me wextê xwe beyhûde xerc kir, serf kir, yê welî bêjin ji we re bibe poşmanî û hesret û keder. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin sahîhin. Ev hedîsa Ebû Dawud bi senedek sahîh neqil kiriye. Wa an wa anhu anin Nebî. Dîsa hedîsa 836ê. Dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin. Ewî jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye aleyhî salatu selam ku Pêxember hûrî gotiye. Gotiye çi? Ma celese qewmun meclisen lem yezkurullahe teala fîhî Hin însan, qewmik, hin însan, hin mirov rûnin mecliskê de li hev rûnine û navê Xwedê zikir nekin. Li wê meclisa xwe de navê Xwedê neynin ser zimanê xwe, welem yusellû ala nebiyihim fîhî, li wê meclisê de selewatê neynin ser pêxemberê xwe, yanî dua ji pêxemberê xwe re nekine, îlla kane aleyhim tîratûn, ev ji wan re dibe Eyb û qusîr û ku kêmasîk. Ev şora hemberî Xwedê, hemberî pêxemberê Xwedê, ev şora kêmahîk e, kêmasîk e. Eybek e. Fe în şae ezebehum, bica Xwedê bivê yê we bide ezab bi wê wesîlê, bi wê sebeb, bi wê qasê, we în şae xefere lehum, bivê jî yê we bibexşîne, bi efû, efû bike. Ma destê Xwedê da. Rewahu Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesenun. Ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsik hesen e, yanî ne zeîf e. Hedîsa 837ê. We enhu, dîsa ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, an Resûlîllahî sallallahu aleyhi we selleme qal, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku Pêxember hûrî gotiye, Men qe'ede meq'eden lem yezkurîllahe teala fîhî, kesê ku rûne meclisekê de. Yanî rûne derekê, rûne erdekê, lem yezkurîllahe teala fîhî bêje ew dera rûniştîtî da zikrê Xwedê neke, navê Xwedê nêne ser zimanê xwe, kanet aleyhî minallahi tîratun, ev kêmasîk e û ji terafê wî ve derheqê Xwedê de, derheqê Xwedê de ev kêmasîk mezin e, eybek mezin e himberî Xwedê. Ve men ittaca'a madca'an, kesê xwe derekê re dirêj bike, la yezkurullahe teala fîhî, vêca li wê dirêjkirina xwe de zikrê Xwedê neyne ser zimanê xwe. Ew zikrê Xwedê neke, navê Xwedê nebêje, zikr, hemdê Xwedê, şikrê Xwedê, tesbîh û tekbîr û tehlîla Xwedê, tehlîla Xwedê neke, kanet aleyhî minallahi tîratun, ev jî qusûrek e ji terafê wî ve himberî Rabbê wî, himberî Xwedê. Rewahu Ebû Dawûd weqed sebeqe qerîben, ev hedîsa Ebû Dawûd neqil kiriye û ji beriya nuhû jî ev behsa wê hat kirin. Em hatî serê behsekî de Babu Ru'ya we ma yete'ellequ biha. Ev behsa hin derheqê xewna de ye û ew tiştên aqil muteelliqê û eleqedarê xewnê, yanî xewn û tiştên pîva girêdayî derheqê wê de. Qala Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye, Ve mîn ayatihî menamukum billeyli wennehar, ji ayatên Xwedê ne, yanî elametên, îşaretên qudreta Rebbil Alemîn e, meznahiya Rebbil Alemîn e, nîmet û îhsana Rebbil Alemîn e çi? Menamukum billeyli wennehar, çi şêvê û çi rojê de Xewa hewa, xewa hewa li şêvê de û xewa hewa li rojê de û mane hûn bi xew va çî wicûda hewa îstirahetê dike, piştî wê qasê ji wê xewa şîrîn û nîvê mirinê hûn dîsa hişyar dibî, sax dibî têyî ser heyata jiyanê. Ha ev yanî bi xewvaçan û hişyarbîn ji ayat ayatik ayatên Rebbil Alemîn e û îşaretik îşaretê qudreta heyîn û qudret û rehma rehmeta nî'meta Rebbil Alemîn e. Ev ayeta Quranê bî me xwend. Em gihayê hedîsa 838ê. 838ê, Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Semi'tu Resûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin dibêje, Xwedê jê razî be, min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûlî digota, Lem yebqe minen-nubuwweti illel-mubeşşirat. Ji pêxemberiyê, yanî piştî piştî me, piştî pêxember pêxemberiya pêxemberê Xwedê, ji pêxemberiyê nemaye, incix mubeşşirat mane. Mubeşşirat çi ne? Yanî hin hin îşaret, hin yanî îşaretê Bal xeybê va îşaret hene. Qalû we mel mubeşşîrat, ji re dibîn ji re digotin mubeşşîrat. Qalû veca sehabiya pirsîn. Gotin we mel mubeşşîrat ya Resûlê Xwedê pêxember ji pêxemberiyê ti tişt nemaye, mubeşşîrat maye. Piştî min mubeşşîratê dewam bike. Qale er-ru'ya salîhetu gotiye, pêxemberê Xwedê got, Ruya xewna rast, xewna salih, xewna feydedar û salih û rast ev yanî parçeyek çi ye pêxemberiyê ye. Yanî Rebbil Alemîn hin tişta, hin tiştên xeybî bi ebdê xwe bi wasita xewnê dide zanîn. Rewahul Buxarî. Ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 839ê. Ve enhu, Dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin ku enne Nebiyye sallallahu aleyh we selleme qal, Pêxemberê Xwedê hûrî gotiye sallallahu aleyh we sellem, Îza iqterebe zemanu lem teked ru'yel mu'minî tekzîbu, Wextê biye axirê zemîn, welî qiyamet nêzîk biye, hema bêje hema bêje xewna mu'minî, mu'minê kamil, mu'minê qenc, hema bêje hema bêje Ti ca xelet dernakeve, ti ca virr dernakeve, rast derdikeve. Yanî çi li xewnê de bibîne, roj ew derdikeve, hûlê derdikeve meydanê. Ve ru'yal mu'minî, xewna mirovê mêrikî, însanê mu'min, cuz'un min sittetin ve erbe'îne cuz'en minen nubuwwetî. 46 parça parçeyek ya pêxemberiyê ye. Yanî parçeyek ji ya pêxemberiyê ye, çend ji parça parçek e, 46 parça parçekek ji pêxemberiyê ye. Yanî Rebbil Alemîn tiştên xeybî, tiştên cem xwe bi wasita pêxemberê xwe, bi ebdê xwe dide zanîn, vêca xewn jî yanî qenalek ji wa ye, pencereyek ji wa ye, Rebbil Alemîn hin tişta bi ebdê xwe dide zanîn, ebdê xwe yê mu'min dide zanîn û bi wasita xewnê. Ve fî rîwayetin, rîwayetik di de hatiye gotin, hûlî derbas dibe. Asdaqukum ru'ya asdaqukum hadîthan. Kê ji hewe ştexaliya wî rasttir be heyata xwe ya rojane de, heyata xwe ya normal de ştexaliyên wî rasttir be, ti ca vira neke, xewnê wî jî yê rasttir derkeve. Çiqa rast rastûk be û çiqa rast û durist be, ji vira dûr be, ewqa xewnê wî jî rast derdikevin. Muttefequn eleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslîm herdukan neqil kirine. Hedîsa 840. Ve enhu qale, dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, gotiye, Ebû Hureyre, qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhî selatu ve selam hûnî got, Men re'anî fil menamî feseyeranî fil yeqazatî, Kesê min li xewnê de bibîne, yê me hişyar jî bibîne. Yanî her weyê yê axretê jî min bibîne, yê bê yanî ke manî me mirovê Pêxemberê Xwedê li xewna xwe de bibîne, ev mana wê çi ye? Pêxember xema wî ye, pêxember xiyala wî ye, pêxember her wextê li fikara wî ye, tiştê welî mû li xewnê de bibîne, dibîne. Wê jî heçî min li xewnê de bibîne, yê me hişyar jî bibîne. Ew keennema ra'anî fil yeqaza yan jî yanî rawî şek dike yan jî hûnî got Pêxemberê Xwedê, Ew kesê min li xewnê de bibîne, heç wekî ez hişyar dîtîm. La yetemethelu şeytanu bî, Şeytan nakeve şiklê min de. Şeytan nikare xwe bêxe şiklê min de. Kesê min li xewnê de bibîne, heç wekî ez bi heqîqeten hişyar û yeqaze hişyar dîtîm. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Hedîsa 841. Ve an Ebî Seîdin el-Xudrîyî radiyallahu anhu ennehu semi'en-nebiyye yeqûl, Ji Ebû Seîdê Xudrî hate neqilkirin ku ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye hûlî gotî. Pêxemberê Xwedê hûlî gotî, ewî ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye, ev ji Ebû Seîdê Xudrî hate neqilkirin. Çi gotiye Pêxemberê Xwedê? Îza ra'a ehadukum ru'ya yuhibbuha, wextê yek ji hewe xewnik dîtiye, veca keyfa wî ji wê xewnê re bê, xewnik xweş, xewnik rind spehî dîtiye wextê yek ji hewe, fe innema huye minallahi teala, ew xewn ji terafê Rebbil Alemîn ve ye, felyehmedillahe aleyha, bila ji bo wê xewnê hemdê Rebbê xwe bike, bila hemdê Xwedê bike, welyuhaddîs bîha, Bila wê ji xelkê re jî bêje. Ve fî rîwayetin, rîwayetê di de hûrî hate gotin, Fela yuhaddîs bîha îlla men yuhîbbû, bila wê xewn û xwe ji kesê re nebêje, inciq ji kesê ku ji kesê wî ji kesê re bêje, ew ê ku hejê bike. Ew ê ku yanî hej kê bike, bila xewn û xwe ji wî re bêje. Fe în ve îza raa geyre zalîke mîmma yekrehû, eke heke xewnik nehûlî, Xewnik nexweş bibîne, feinnema hiye mineşşeytan, ew ji terafê şeytanî ve ye, felyesteiz min şerrîha, bila ji xiraviya wê xewnê hifza xwe bike şeytîn, bila hifza xwe bike şeytîn, bila eûzubîllahî mineşşeytanirracîm bêje. Ji neqenca xiraviya wê xewnê. Wela yezkuruha li ehedin, bila ti kes ji te kesê re jî nebêje, fe inneha la tadurruhu, hingî heke ji kesê re nebêje, ew xewn zerarê nade wî. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslîm herduka neqil kirine. Hedîsa 842 wê. Ve an Ebî Qetadete radiyallahu anhu qal, ji Ebû Qetade hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Er-ru'ya s-salihetu fî er-ru'ya s-salihetu ve fî rîwayetin er-ru'ya l-hesenetu, ru'ya salîhe yanî ru'ya rast, xewna xewna salih, xewna rast yan jî xewna spehî mînallahi teala, ji terefê Xwedê ve ye. Xewna spehî, xewna rast ew ji terefê Xwedê ve ye, wel hulmu mineşşeytan. Lê belê hulm ew xewna qirêj, xewna pîs, xewna tê de guneh hatî kirin, ew ji terefê şeytên e, femen raa şey'en yekrehuhu, kesê ku xewnekê bibîne, xewnik nexweş bibîne, felyenfuz an şîmalihî selathan, bila sê cara holî pif ke Olê xwe yê çepê. Pf pf pf. Bila welî pif ke olê xwe yê çepê. Welyeteewwez mineşşeytan bila hevza xwe bike şeytîn, bila hevzê hevza xwe bike bi Xwedê ji şeytanî. Feinneha la tedurruhu hingî ew xewn zerarê nade wî. Hedîsa 843. Ve an Cabirin an Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme ji Cabir hate neqilkirin, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê hûlî seh kiriye ku qale, gotî, Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Îza ra'a ehadukumur ru'ya yekrehuha, wextê yek ji hewe xewnik nexweş. Dîtiye, Felyabsuq an yesarihi thalathan, bila sê cara tif bike, tif bike, alê xwe yê çepê bije puh puh, welî tif bike alê xwe yê çepê. Sê neqla. Welyestaiz billahi mineşşeytani thalathan, sê cara hefza xwe bike bi Xwedê ji şeytanê leîn. Yanî Eûzû billahî mineşşeytanirracîm, Eûzû billahî mineşşeytanirracîm, Eûzû billahî mineşşeytanirracîm bila sê cara hûrî bêje, Welyetehewwel an cenbihillezî kane aleyhî ku hingê ser kî alê xwe dirîjkirî be, ser alê rastê yan çepê, ser kî alê dirîjkirî be, bila xwe bi qulibîne ser alê di. Rewahû Muslim Ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye cih daye li kitaba xwe de. Hedîsa 844 ê. Wa an Ebîl Esqa Wasilete bnil Esqa, Eş Ebû Esqa'ê Wasileyê kurê Esqa hate neqilkirin qale gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi we selleme, Pêxemberê Xweda aleyhi selatu weselam hûnî gotiye, Înne min a'zamil fira en yedde'iyerrecul ila geyri ebîhî. Ew yuriye eynehu ma lem tera ew yeqûle ala Resûlillahî ma lem yequl. Îftirayên herî mezin, îftira û bêbextiyê herî mezin, yanî ştexaliya vira herî mezin çi dişte, En yedde'ye recul îla geyri ebîhî. Kurê zelam ke bêje ez kurê filan kesê me. Ne bo, ne navê, ne yê bavê xwe bêje, yek dibêje. Bêje ez, nebêje ez kurê bavê xwe me, bêje ez kurê filan kesê me. Di qeno çi î'tibar pê çêbe. Çi mesela gundekê bijî tu kurê kê yî? Ez kurê filan axayê me, ez kurê filan kesê me. Malûme wî zemanê telefon nebî bijî kurê te hatiye vê dê tu weye ne weye. Yanî pişkê îspata wê zehmet bî. Yanî bav navê bavê xwe nebîje, navê yek dibîje. Nebîje ez kurê bavê xwe bi xwe me yanî navê yek dibîje. Ev bêbextîkê vir herî mezin e. Ew yûriye eynehu ma lem tere tişto bi çavê xwe nedîtî Bîje min dîtiya. Yan jî ew xewna nedîtî, bîje min filan xewn dît, min li xewne de hûnî dît, vir û derew. Ew yeqûle ala Resûlîllahî ma lem yequl, yan jî tişta Pêxemberê Xwedê negotî, bîje Pêxemberê Xwedê hû gotiya. Hedîsên vir, hedîsên derewîn, yanî bixuliqîne û wê tirka bîje uydurmuş bike û ji xelkê re bêje hedîsên vir, hedîsên mewdû. Tişta Pêxemberê Xwedê negotî ji ser Pêxemberê Xwedê ve zêde bike. Ev pêbextiyên herî herî mezin in. Belê, Rewahul Buxarî, ev hedîsa he Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Xwişk û birên dela bila vê de bisekine, heta derseke me ya de bimênin xêr û xweşiyê de.